Bekir ji bo rakirina gumanan û înatê tedbîr distîne, ji tirsa teşxelê û têkilheviyê dek li hev tîne. Qasid ku peyv bi tevayî got û kir bes, ji wê rewşê hayedar bû ew Bekirê dexes. Zanî ku ji bo wî xirab e û talûke ji wî ra ye, got, Bexşandina Memê biryareke di cî da ye. Mîrê min, ma min negot ji te ra pêşîn pêşîn, Tajdîn û birayên wî ji xwe meyêşîn. Zînê bide wan yan jî bikuj min, yan na ew ê bi te ra bibin xesm û dijmin. Qençtir ew e ku tu deng ji xwe neynî û nepeyivî qet, Tajdîn ji te natirse, paxava te jî nake qet. Bêje me bexş kirin Mem û Zîn, ma ew herdu zewicandin û dan Tajdîn. Eşkere meke tu vê rikê bila nebêjin qey kîn e. Carek tu agirê teşxelê û têkilheviyê vemrîne. Paşê pêxe tu vî agirî dema tê fersend û mecal, Zînhar medê wî eman û qet meke îhmal. Xesm û dijminê ku tu nikarî rawestî li dij, dermanê wî çi ye? Şerbeteke jehrî ya mirovkuj. Ji ber vê yekê ji hukimdaran re pêwîst in du fincan. Yek taybetên kesên xerab ya dijî taybetê qencan. Da yek nexweşan ji bo wî xweşk e ya dijî ji wî ra xweşan nexweşk e. Yek giyan ji dijminan cuda ke ya dijî miriyan ji nû ve rake. Eşkere meke tu qet Kîn û kerba xwe. Çêtir ew e em îdare bikin bêwext lê nexin derba xwe. Şolin hene ew bi kerbê nabin lewra ku bi zor û derbê nabin. Ji wan şolan re pêwîst e fikirkirin hem jî hostatî, çavgirtin û xweragirtin hesab û pêjnên veşartî. Demên zeman celeb celeb in, cûre cûre ne. Xwedê ew kirine nimûne ne, ew ji me ra nimûne ne. Sibe û êvar in, roj û şev in ew demyanî. Hin ji wan tarî ne, hin jî ji wan ronî. Divê em jî bi rojên ronî û bi şevên tarî carna eşkere bikin, carna jî xwe veşêrin û nekin diyarî. Û em hin kesan veşêrin, hin kesan jî derxin û aşkare kin û hin kesan tune bikin, hin kesan jî bilind bikin, rakin. Wî Xwedê nenasî şûr wisa seqand û seqa kir. Şûrê Misrî wisa ji xwe re tûj kir, birra kir. Şîret û peyvên şaş û çewt û yalan, ji wî şûrî re kirin ben û dev û kalan. Çêkirin û lêkanîn wisa tiştên kirêt û zişt û wek nexşan li şûr bestin ew tişt. Û ew şûr li binê serê xwe danî û wisa veşart ku kes nezanî. Mîrê ku bi rik û kerbê şewitî bû dilê wî, tiştên ku Bekir jê re gotin û xistin aqlê wî, bawer kir û wiha got ji bo wî qasidê extiyar. Ey pîremêr, xirab û şaş mefikire zînhar. Welew ez ji destê xwe berdim hemî ferzan, ez çawa Tajdîn ji destê xwe berdidim erzan. Hêz û gewirtî û selteneta min bi wî ne. Ev nav û dengê min, ev şan û rengê min ji wî ne. Ev nav û deng, ev nîşan û meqam, bê xatirê wî li min heram in, heram. Ew Rustem e, gêw e, mêrxasekî pir tuwane ye. Ez xezîne me, ew jî ji bo parastina min ejdeha ye. Jê re bêje ku bi dilê xwe min Mem û Zîn herdu bi helalî dan Tajdîn. Bê sebeb tu ji min dûr ketî û xeydanî, ma te daxwaz kir ku min daxwaza te pêk nanî. Tajdîn û Çeko bi qedr û naz in. Dê her wisa be wek ku ew dixwazin. Qasid ku rewan bû û mêşiya nik Tajdîn û ew peyv bi tevayî qal kir û da zanîn, şêrên ku ji şera re amade bûn wisa sernerm bûn, gotin, Dem û dewleta wî her hebe. Lê neqewime têk çûn.